Li ser astê bersiva hikûmetê û opozisyonê û hewlên vegerandina jiyana xelkê piştî erdheja wêranker li Tirkiyê, em mêvandariya birêz Teyîp Temel cêgirê Hevserokê Partiya Demokrata Gelan, hdp, û endamê hdp di Perlemanê Tirkiyê de dikin. Dem baş kekê Teyîp, me dixwest em bizanin ku niha behsa ragihandina rewşa awarte di perleman de tê kirin, ew ê were ragihandin, eger bê ragihandin wê bi tevaya welat be yan bi tenê li herêm û bajarên ku zirar rastî zirare erdhejê bûne? Belê, destpêkê bi rêya programa we, bernama we ez dibêjim ji bo hemû gelê me derbasî be û dîsa ji bo kesên lêzimên ku mirovên xwe winda kiriye ez sersaxiyê dixwazim. Ev keresateke mezin e, felaketeke mezin e li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê qewimî. Niha di van kêliyan de rewşa awarte dixwazin li deh bajaran, deh bajarên ku erdhej lê çêbûye îlan bikin. Çi dixwazin bi vî rengî bikin? Yanî di eslê xwe de hewcehî bi tiştekî wisa nîne. Yanî rewşa awarte hûn zanin li Tirkiyê Bi taybet jî di dema desthilatdariyên berê de jî li bajarên Kurdistanê ev rejîm hatibû pêşvebirin. Îro jî dixwazin li cihê erdhej lê çêbûye pêşve bibin. Piştî ku Erdogan bang kir ku ew ê vê rejîmê li deh bajara îlan bike, hema li gelek bajara rojnameger hatin binçavkirin. Piştgiriya ji bo mexdûra tê kirin hat astengkirin. Ketin û derketina bajara hate bi sînor. Ev nîşan dide ku rewşa awarte bi rewşa awarte hikûmet yanî rejîma akp û MHP dixwazin ku li wê derê heqîqet û rastî belav nebe. Kekê Teyîbmenda me dixwest em van du babeta tevlî hev nekin. Mesela ku rewşa awarte bê ragihandin, meselên mirovanî, meselên rizgarkirî, meselên wan neyadî jî em dizanin diyara Serok Erdogan gotiye ku ew ê li gora pîvanên rewşa awarte a berê serederiyê bike. Tu tu li ser wêna bi taybetî dikarî çi bêjî? Belê ji xwe ew tiştê ez behs dikim ew e, ne mesele ew e ku. Min dixwest têkelî hewlên rizgarkirin û hewlên mirovanî nekim. Belê, fermo. Na, zaten li her deh bajara rewşa afat dibêjin jê re rewş li Tirkiyê de di qanûnên Tirkiyê de rewşa herêmên afatê ye, herêmên ku em bêjin kerasetê fajiyayên xwezayî lê çêbû ew bajar bi wî rengî hatin îlankirin. Niha li hemberê Xebatê wê derê li hemberê em bêjin karobarê wê derê qet pêwîstiyek bi rewşa awarte nîne, pêwîstî bi alîkariyê heye, pêwîstî bi piştgiriyê heye, pêwîstî pê heye ku derfetên dewletê bên seferberkirin. Ji bo vê yekê rejîmeke nû nehewce. Ji ber vê çendê em dixwazin bêjin ku em wekî hdp li dijî vê yekê ne, li meclisê jî em dijberiya xwe tînin ziman ku bi vî rengî dixwazin Zexta zêde bikin, vî tiştî ji bo rejîma xwe, ji bo desthilatdariya xwe bikin firsetek. Ev ev 2016 jî de wisa bû. 2016 de banga rewşa awarte hat kirin ku sînor be lê hemû sazî û dezgehên însanî yên sivîl yên çandî hatin girtin. Ev yek. Ya duyê niha rewşa erdhejê çi ye? Rewşa erdhejê Bi rastî jî li bajara niha ez di Koordînasyona Krîzê ya Navendî de me li Enqerê em dişopînin. Agahiyên gelek xirab tên. Li wê derê li bajaran hinek navçe hene ku hîn jî piştgirî negihiştiye, alîkarî negihiştiye. Baş e, ez dizanim we we bi partiyên opozîsyonê re koordînasyon heye we hevkarî heye we ji bo wê krîzê. Lê HDP bi xwe Çi li ber e? Çi plan heye ji bo alîkariya xelkê li bajarên ku piraniya Kurdan e li wir? Hdp ji roja destpêkê heta niha li gel hemû sazî û dezgehên Kurdî yên Kurdistanî koordînasyoneke hevbeş ava kir. Xebat li ser sê esasa tê meşandin. Yek, li her bajarekê ku felaket yanî keresat lê çêbûy, koordînasyoneke fireh hatiye pêkanîn ji bo tespîtkirina kesên Pêwîstiya wa bi rizgarkirinê heye. Piştre jî bi li ji bajarên Tirkiyê û ji bajarên Kurdistanê Serhedê û Amedê bi sedan wesayîtên mezin. Yên piştgiriyê ku alavên xwarin vexwarinê û alavên germkirinê tu dizanî zivistan e ki dijwar heye. Ji bo ev alîkarî bigihîjin cihê xwe xebat tê meşandin. Me xebateke dijî îro ragihand. Em niha kesên xwedî derfet, derfetê wa heyî û kesên mexdûr em digihînin hev. Ji bo vê yekê me gotiye em malbata bigihînin hev. Malbatê ku derfetê malê, derfetê xanî, derfetê xwarinê heyî û malbatên an jî kes û kesayetên ku bê xanî mayne, bê mal mayne, bê derfet mayne em wan digihîjin hevdu ku gelê Kurd birînê xwe bi destê xwe derman bike. Civaka me di vê çarçovê de piştgiriyê bide hev. Birêz Teyîp Temel Cêgirê Hevserokê Partiya Demokrata Gelan hdp û endamê HDP'ê di Parlemanê Tirkiyê de gelkê spas.